Berxê min. Berxê min. Berxê min. Berxê min li berxê boza min cerendî li erdê toza. Berxê min berxê boza min cerendî li erdê toza. Bizinê şîr bide min aqlê serê min aloz e. Bizinê şîr bide min aqlê serê min aloz e. Ha berxê min, ha ha Xwedê da min, hê hê bila biçe. Berxê min berxê dîne min çerendî li erdê şîne. Berxê min berxê dîne min çerendî li erdê şîne. Bizinê şîr bide min aqlê serê min birîne. Bizinê şîr bide min aqlê serê min birîne. Ha berxê min, ha ha Xwedê da min, hê hê bila biçe. Ji Hêvî FM dema we xweş be zarokên delal. Di xelekeke nû de ji koşeya Keskesor ez Seyran Ehmed ez ê ji we re îro li ser pirteqala biaxivim. Sûdeyên wê her wiha pêkhateyên wê çi ne? Belê guhdarên me pirteqal ji wan fêkiyên ku sûdeyên wan pir in û bêhtir di demsala zivistanî de peyda dibin. Pêkhateyên pirteqalê ew in, kalsiyûm, potasyûm û hesin û yûd û fosfor û mengenîz û sodyûm û klor û zink. Her wiha ji bo dermankirina kulbûnê bi rengekî giştî û ji bilî tama wî xweş gelek vîtamîn tê de hene weke vîtamîna C û A û B. Guhdarên delal, bi kêmanî mirov libekî di rojê de bixwe wê pir baş be. Belê zarokên delal, pirteqal laş xurt dike dijî nexweşiyan û her wiha ji bona gurçikan û hestiyan û dirana re baş e. Belê guhdarê me çend zarokên piçûk ji me re li ser sûdeyên pirteqala axivîn û gelo kêfa wan ji pirteqala re tê yan na? Ka em pevre li wana guhdar bikin. Kêfa min ji pirteqala re tê, gelekî fêde ye, me heta laşê me re xurt dike, nahêle me re nexweş bibe. Kêfa min ji pirteqala re tê, hinek ji wan şêrîn, hinek ji wan tirş û vîtamîna tê de hene û nahêle me re bi şewbê bikeve. Kêfa me gelekî ji pirteqalê şêrîn tê, vîtamîn C di wan de ne, nahêle me re nexweş bibe, laşê me re xurt dike. Kêfa min ji pirteqala tê, li xweş in û ji hestiyar baş in û ji dirana re. Zarokên delal di xeleka îro de ji koşeya Keskesor zê ji we re çîroka şêr û hersîga mêşa bêjim. Hebû tune bû zarokên delal carekê ji caran sê gamêş hevalê hev bûn. Bi hev re diçêriyan li ser mêrgekî fireh. Lê belê zarok no şêrekî ji dûranî ve ji xwe re li wan dinerî û hêviya wî ew bû ku gamêşekî ji wan gamêşa bixwe. Lê ji ber ku hersî gamêş nêzî hev diçêriyan, şêr dizanîbû ku ew nikare xwesteka xwe bi cî bîne. Belê zarok no ji bona ku şêr karibe bi wan ew fikirî û biryar da ku wan bera hev de û peyvên nerast û nebaş di navbera wan de bibe û bîne. Guhdarên me pîlana vî şêrî bi cî hat û tiştê ku dixwest bû û her sîgamêş ji şêr bawer kirin û nema guh dane hev û her yek ji wan bi aliyekî ve çû û ma bi tena xwe bicêre. Belê zarok no dema ku şêr dît ku daxwaziya wî bi cî hat, ew êrîşî her yekê ji wan bi tena wê kir û ew yek bi yek xwarin. Zarokên delal ev dawiya çîroka min bû, lê ez bi hêvî me ku we nas kiribe ku mirov ti carî guh nede axaftinên xelkê ji ber ku piraniya wan ne rast in û gelek kesan dûrî hev dixin. Belê zarokên hêja ez bi hêvî me ku xeleka me bi dilê we bû û we ji xwe re sûdeyeke jê wergirtibe û ta xelekeke din bimînin di nav xêrê de bi xatirê we. xweş e. Xêr û bijê peyda dibin. Jiyana gunda xweş e. Xêr û bijê peyda dibin. Gundê me hey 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 hey. Dar û ber e rewşa wan çav û dil jê têr nabe. Dar û ber e rewşa wan çav û dil jê têr nabe. Listê dekew dixwîne. Ji van bazê çerîne. Listê dekew dixwîne.